Hatina Êzidiyan a ber bi gundê Roboskê ya navçeya Qilebana Şirnexê bênavber dewam dike. Di rêwîtiya têkoşîna xwe li jiyanê girtin de welatiyê Êzidî yê bi navê Reva Yûsûf Ahmed ê 50 salî ku tevî malbata xwe ji qetlîamên çeteyên DAIŞ'ê rizgar bû, di rêwîtiya koçberiyê de jiyana xwe ji dest da. Cenazeyê Reval nêzî sînor bi kamyonekê birin Roboskê û piştre cenaze birin Nexweşxana Dewletê ya Qilebanê. 20 kesên di nav Êzdiyên hewl didin sînor derbas bikin jî ji ber nexweşî li wan derket ew rakirin Nexweşxana Dewletê ya Qilebanê û tên dermankirin. Li aliyê din xebatên ji bo bicihkirina Êzidiyan ên li bajarê Şirnex û navçeyên wê jî bênavber dewam dikin. Şaredariya navçeya Hezexa Şirnexê û welatiyên Hezexê ji bo Êzidiyên ji ber çeteyên DAIŞ'ê koçî gundê Roboskê kirin, li gundê Kiwaxê yê Hezexê ku beriya niha hatibû valakirin bi cih bikin, dest bi xebatên paqijiyê kirin. Welatiyên bi dildarî tevlî xebatê bûn diyar kirin ku ew ê bi her awayî piştgiriyê bidin birayên xwe yên Êzidî. Gundikî me pîroz e. Wek gelê Hezexê şaredarî, rêxistinê me yê navçê, rêxistina me me ya derê yanî bi kinahî rêxistinê me yê Hezexê bi tevayî em îro hatine em ê vî gundê vî gundê qedîm paqij kirin. Em mal bi mal paqij dikin ji bonî ku Em bazdayê Şingalê, peraberê Şingalê di dewsa penaberê ku ew niha kes nizanê li ku derê na, di dewsa wa de em bi cih dikin. Ji bo va Kurdê me Êzîdî ber vê qetlîamê hemû kuştî em hatî va xaniya gundên wa em paqij bikîn em avê xwe tê de Xwedê Teala heqê me tev de li erdê nehêlê. Kurdê me Êzîdî ez hatime vê dirê ji we re em alîkariyê bikin, ji we re em cî vekin, cerana we bênin, ava we bênin. Her dem jî em cara hazir inşallah. Çi kurdekî deverekê bê em dixwazin ji kurdê me êzdî re bê alîkarî.